Lîstika tenzere li gelek deveran tê lîstin. Elezîz, Dêrsim, li hin herêmên Wanê, Erzerom, Ezirgan û Meletê jî. Lê tê gotin ku ev lîstik di heman demê de ji aliyên Ermenan ve jî bêtir tê lîstin. Tenzere li Kurdistanê gelek navdar e û li Meletê jî.